Îro em li ber xwedanê xwe ne li ber Şêxmend. Me nanek çêkiriya bi xêra navê Xwedê û Şêxmend me çêkiriya me banî xelkekî kiriye hatiye vê derê ev nan nanê Şêxmend e nanekî meqbûl e. Dîroka vî nanî sala 1892 êd me fermanek hate ser çayê Şingalê êd me çûne Sûriyayê. Çûne Sûriyeyê li wê derê Hemed Îsa û birayê xwe bûn. Goke rojekê em vegeriyan daka Hemed Îsa û Quto Îsa û Bekir Îsa û Husênê Îsa nanek nedirkir. Got heke rojekê em vegeriyane çayê Şingalê got me ez nanekî çê bikim nanekî wî mêser nebê. Bi xêra navê Xwedê û Şêxmend ez sersal bidim. Daxwazên me hîvên me Rebbil Alemîn vî nanî qebûl bike ji Êzîdiya re ji miletê me re û li Êzîdiya bi rehm bigergê daxwazên me ew Rebbil Alemîn wan mextûfatên me vegêrê bi rastî dilê me ser wan dişewitê bi rastî em gelekê bi rastî dilê me ser wan dişewitê Rebbil Alemîn heqê me bi heqî bibe. Fermanek dîsa hate ser çayê Şingalê dîsa em jêk bela kirin. Em jêk bela kirin herêk dewletekê kat îro em dibînin hinek ji wan mirovên me ne li ba me ne bi sebeba vê fermanê dewleta re derketên ser sera ser çava ser serê me hatî Rebbil Alemîn bike xêr el miletê me û li Êzîdiya bike xêr û bike Êzîdî çayê Şingalê vegerîn ev xêr û xweşî û bi saxî û Rebbil Alemîn vî nanê dîwana xwe qebûl bike bi xêra navê Xwedê qebûl bike el dîwana xwe ji Êzîdiya re ew Rebbil Alemîn qebûl bike û bi rehmekê rehma xwe el dinyayê bike. Nêvê mekin xelef, nêvê goşt wel serkin. Ser çava. Ji berê de ev naneka mala bavê min çêdika tarîx e. Ji bav û kal de vî nanî çêdikin û dibîjna alimê tê li bal dixwe û xwarineke minasib e û a xwişka min simoqîne û ji bav û kal de çêdikin û îşellah heta dinya heye heta dinya heye vî nanî winda nakin vê tarîxê winda nakin. Giva û donê ê herra a ê her. Ser dikin û xêra navê xwe de tober ka haçê xwar û dua a û duanze debîh jî ser jî kirîne vî re a. Duanze debîh ser jî kir. A. Başa dake daxwazê we mirazê we çi ne? Miradên me Xwedê miradê me bika û ê guhdara û ê xêrxwaza û zarokên me bisitirînê û vê xêrê qebûl bika. Hemwar. Ew Rebbil tifaqekê exêrê nêvê zîdya bika û melcîk û warên me vegêrê û êzîdî hemû bibine destek û silavên min ji metên min Elmanya re û ji xwîşkên min re û zarokên min re û serê te ji min re îsa. Evî Xwedê eşîra me û derdorên me û heçî minteqa min tî bin bîjne hema nas û dostên te xelkê xerîb e alem hemû çê mesel nas bikin bîjnê tê û weke nasên me bin em bîjne hineka çê bîjne dora xwe jî ew jî tên. Xwedê daxwaza me me divî êzîdî hemû li cihê xwe vegeriyane weke berê û ev keç ku wê destê DAIŞ'in mayîne ew jî vegeriyabane bi saxî û silametî. Nêvê goşt me li ser kin. Zarên Îsa Elî Berkata Ehmed Biraywanî mezin bû, pîre Quto bû, Quto Îsa û Bekir Îsa û Husênê Îsa. Ez birayê yek bûm. Hemû têkil yekbûn ev nan çêdikirin. Ehmed Biraywanî mezin bû heta niha vê ca em weke zarok Îsa Elî Berkat. Ev vî wacibî mirad min heta îro. Înşellah zarok me jî wê vî wacibî rakin.